Esselamu aleykum ya qebrê misilmana hûn li pey men in hûn li pêşiya men in em li pey we in înşallahu teala. Gelê goristana ez hatime şikayeta mirova ji we re dikim ka serê xwe rakim binihêrin însanê li pey we çi anîne serê me. Ez diçim dawet û şahiya li me guhdar nakin, ez diçim şîn û taziya li me guhdar nakin, ez diçim derneg û weqfa divên em tev de zana ne me îhtîyac bi nesîheta tu ne. Ez diçim qehwa şeqînê domîno dam û okye dileyîzin kes li me guhdar nakin. Diçim hewşa camiyê bi xeybet in. Ez diçim ber beroşka bi kala û îxtiyara re xeber didim tiştek nakeve serê wan. Ez diçim malê jin û zarok guhê xwe nadin min. Ez diçim cihê dahîra hikûmetê dibêjin em mirovê dewletê ne behsa dewletê li ba me neke. Ez çûm dergahê terîqetê şêxa dibêjin şêxê me heye me îhtîyac bi nesîheta tune. Ez diçim ba Nûrciya dibên ustad ewha gotiye cihê min li wir jî tune. Evanê ku min ji hijmartin û gotin kes li heqîqetê guhdar nake. Ez çûm ba partiya her kes ji partiya din xeber dide her kes partiya xwe heqlî dizane. Ez çûm cemaeta jina xerabiya mêrê xwe duduqudiyê dibêjin. Ez çûm ba xort û qîza behsa evîndariyê û eşqê dikin. Ez çûm ber derê dibistan û mekteba behsa Ataturk û û wetenê wan. Gelo ka şîretekê li min bikin ez ku da herim? Loma ez hatime nava we, hîvîdar im hûn dengê xwe nekin û hûn li min guhdar kin. Ez pêşiyê halê we bipirsim ka hûn ji birçîna hûn ji birçîna mirine yan hûn ji kalîtiyê û îxtiyariyê mirine yan hûn bi êş û derdan mirine yan hûn ji ber zulmê reviyane û mirine, gelo hûn jî mîna min koçber bûne hûn mirine, gelo hûn ji ber eqreba û famîlê xwe reviyane yan hûn jî ji ber tunebûna malê dunyayê reviyane û hatine vira û her yek ji welatekî ne li vir gîştine hev. Gelo çi hatiye serê we? Xwezî we dengê min sah kira û we bersiva min bida ka çi li we hatiye. Ez dinihêrim û bêdeng in, hûn li min guhdar in, hûn li min lê belê hûn bersiva min jî bersiva min nadin û ez jî dengê we sah nakim. Gelo di zemanê we de ewha bihatî û xelayî jî hebû? Di zemanê we de evê mîna vê hikûmeta hanê zalim jî hebû? Hûn çi delal in, hûn li min guhdar dikin. Hûn min rexne nakin, îhtirazê li min nakin, hûn çiqa baş in. Ez diçim. Ez çi divêm deng ji we nayê. Xwezî zîndiya jî mîna we guhdar bikina li min. Min têr derdê xwe bigota. Li vê dinyayê pirî perê kê hebe, kî pir zengîn be, mal û milkî hebe gotinê wî bi rûmet in. Li vê dinyayê derewê kê pir bin, Gotinê wî bi qîmet in. Qerewata kê taximê kê hebe li wî guhdar dikin. Lê kes kesê heqîqetê bêje cihî wî tune. Hindik ma ez jî werim ba we. Ba we çêtir e ji vê dinya qirêj. Lewra ev dinya mala me nîne û em mêvan in tê de. Li ba we îca di nava we miriya de jî kî pir ji Xuda tirsiya be cihî wî xweş e. Kê edalet kiribe cihî wî xweş e. Kî hela şixulî be ji qewm û miletê xwe hez kiribe, kê hez ji welatê xwe kiribe, sila rehmê kê kiribe cihî wî xweş e. Kê bi riya bê riya qencî kiribe, xiyanetê bi dînê xwe re, bi miletê xwe re, bi welatê xwe re nekiribe, bê guman Xweda cihê pîroz, cihê bi rûmet, cihê xweş dide wan û dide we. Gelo di nav we de jî irqçî henin? Eger di nav we miriye de jî irqçî hebin ez ne fatîha ji wan re dixwînim ne jî ji wan re dua dikim. Gelî miriyê goristana, hûn qeş bizanin wê rojek bê mirovê ku di ber we de herin, di ber we de derbas bin, wê bêjin xwezî bi we kirî hûn ji xwe re xelas bûn. Bê guman Hedîseka Resûlê Ekrem heye eleyhî selat we selam selatê Xwedê hezar car lê bin. Yek jê dipirse go ya Resûlullah gelo em dua bikin em li dinyayê pir sax bin baş e em bimînin ya em dua bikin em zû bimirin baş e em çi bikin? Pêxemberê Xweda ew hat fermûka Xweda wiha behsê kir û go, Go gelî mirova erge hakimê we bi edalet bin zulmik we bibe bi edalet bi we re bê kirin. Zengînê we jî merd bin, camêr bin, barê we bikeve destê xwe bavênê û hûn jî azad bin, li dinyayê hûn çiqa bimînin baş e, dua bikin hûn her li dinyayê mînin hewqa bêhtir baş e. Lê ku hakimê we zalim bi mîna ê ana. Tu nikarî bêjî ez filan kes im, ez kurd im, ez mezlûm im. Tu nikarî dawa heqê xwe bikî, tu nikarî dawa heqê mirovatiya xwe bikî. Erge hakimê we zalim bin, erge zengînê we jî timah bin, mîna ana hema sir mal û milka top dikin her yekê 50 dahîre û milk û malê wan heye qe mirin bîra wan nayê. Û erge emrê we jî destê jinê we da bin, febetnul erdî xeyrû min zehriha, binê erdê çêtir e ji ser pişta erdê, win bimirin daha çêtir e. Ew jî zemanê ana ye, hem hakimê me zalim in, hem zengînê me timah in, hem jî emir di destê jina da ye. Herê qebrê, herê qebrê, di zikê we da kîtke sebrê, ew ê însan hemî bimirê wê bibin, wê bidin hîsab di qebrê da. Zarok û ehlê min li pey min kirin şîn, piştî mirina min derbas bû bihar û havîn. Gelo kî tê ser gora min dixweyne Yasîn, bi tenê me bê heval û hogir im. Mala we ava we li min gudarî kir, we kesî îhtiraz û û min rexne nekirin. Spasdar im ji we re. Xwedê Teala ciyê we baş bike. Qebra we rohnî û fireh bike. Kîtaba we bide destê we yê rastê. Mêzîna we tije xêr bike. Di axretê de li qiyametê heşra we bi pêxembera re bike. Di biheştê de jî ciyê alî û bilind Xweda nesîbê we bike. Mala we ava bi xatirê we we li min guhdarî kir.